Gelo Şoreşa Rojava çi qas şoreşeke Kurdistanî ye? Bizava gel a ku di sala 2011 de li Sûriyeyê dest pê kirî ji bo Rojavayê Kurdistanê derfeteke giring afirand. Rojavayê Kurdistanê şert û mercên ku Başûrê Kurdistanê di sala 2003 de bi dest xistibû bi dest xist. Dema em li rabirdûya wan 13 salan dinêrin em dibînin ku Kurdan ji derfetên heyî sûd wernegirtiye û di demdirêjî de zirar dîtine. PKK ji bo berjewendiyên xwe anku ji bo vekirina qadeke siyasî ji xwe re û rewakirina xwe bi bikaranîna derfetên dîplomatîk ji bo xwe Rojava kir qurban. PKK dixwest Rojava wekî her yekîneyên leşkerî wekî wargeha Mexmûrê îdare bike. Ji ber vê nêzîkbûna PKK Rojava niha bi xeteriyên civakî, çandî, aborî, demografîk û siyasî û leşkerî re rû bi rû ye. Pêvajoya ku di 19 Tîrmeha sala 2012 de dest pê kir, PKK wekî Şoreşa Rojava bi nav kir. Lê di rastiya xwe de rêûresmekî tewirteslîmê bû. Dewleta Sûriyê bi sponsoriya Îranê ev herêm radestî PKK û rêxistina wê ya Rojava PYD û TEV-DEMê kir. Tevî vê rastiyê û pêkanînên xelet jî lê hemû parçeyên Kurdistanê ji bo Rojava hemû hêza xwe raber kir. Bi taybetî hikûmeta Herêma Kurdistanê her cûre alîkariya aborî, manewî û dîplomasî û lojîstîkî da Rojava. Di sala 2012 de gava ku êrêşên El Nusra yên li ser bajarên Kurda ên wekî Serêkaniyê pêk dihat, Herêma Kurdistanê bi hemû hêza xwe piştgirî da Rojava. Bi vî awayî El Nusra hate têkbirin. Di sala 2014 û 2015 de dema DAIŞê êrêşî Kobanê kirî, Serok Barzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê hemû destkeftiyên xwe yên dîplomatîk, siyasî û leşkerî bikar anîn. Bi vî awayî Kobanê hat rizgarkirin. Hemû Kurdan ji bo Rojava tiştê ji destê wan dihat kir, lê PKK bi mantiqê bila biçûk be lê ya min be nêzîkî van alîkariyan bû. PKK tenê rêxistina xwe û pêkhateyên bi wê ve girêdayî hiştin. Vê nêzîkbûna PKK Rojava veguherand îdareyekê mîna Koreya Bakur merkezî û otorîter. Dema pêwîstiya PKK çêdibe gel bi wêneyên Ocalan dadixin kolanan û li dijî Herêma Kurdistanê dimeşîn. PKK destpêkê hewl da ku rêxistinên din ê Kurd ên li Rojava ji herêmê derxîne, bide revandin û wan bêbandor bike. PKK şêwazê dewleta Tirk yên di salên 1990 de li Bakurê Kurdistanê li ser Kurdan disepand anku cînayetên kujer nediyar bikaranî. Bi dehan kesên welatparêz wekî Behzad Dursun û Nasreddîn Birhêk hatin revandin, îşkence li wan hatin kirin, hatin kuştin, cenazeyên wan avêtin kêleka rêyan û hin jî aqûbeta hinekan nayê zanîn. Bi sedan kes bê sedem hatin girtin, îşkence li wan hatin kirin û li ber çavên malbatên wan hatin îşkencekirin. Çarenûsa gelek kesan hêj jî nediyar e. PDKS ragihand ku tenê sala borî 57 endamên wê hatine revandin û heta niha çarenûsa wan nayê zanîn. Hin bi dehan girtiyên siyasî yên Kurd di girtîgehên PD de hene. Ne derxin pêşberî dadgehê û ne jî sûcên wan tên zanîn. Girtîgehên PKK yên li Hesekê, Dêrik û Qamişloyê mîna girtîgeha Amedê ya dewleta Tirk di salên 1980 tê birêvebirin. Piştî ku PKK bi tundî bi ser Kurdên muxalif de çû, vê carê jî dora hate endamên wê bi xwe. Gelek xebatkarên Rojava di nava PKK'ê de ji rêveberiya rojane ya PKK'ê nerihet bûn. PKK bi hemû kadroyên xwe yên Rojava bi taybetî ji rêveberên mîna Mazlûm Ebdî balansek dayê. Hinek ji wan jî wekî Ciwan Ereb berpirsê asayişa giştiya Rojava û Dozer Hemo birin Garê û Qendîlê bi awayekî ewdan kuştin. Li Rojava rêxistinek bi navê Koordinasyona PKK hate damezrandin. Di vê koordinasyonê de kadroyên Bakurê Kurdistanê yên PKK hatin erkdarkirin. Vê rêxistinê hemû saziyên Rojava bi serê xwe ve da girêdan. Di binyat de Rêveberiya Xweser, HSD, YPG, PYD, TEV-DEM, Kongreya Star hemû temsîlî ne. Kesên sivîl tenê di mijarên medyayî de li pêş in. Kadroyên Bakur û Rêveberiya PKK wekî mufetişan li hemû saziyan hatin bicihkirin. PKK destûr neda sembolên Kurdan li Rojava werin bilindkirin. Rojava di her warî de ji kurdewarî hat dûrxistin. Ala rengîn ku ji salên 1920 vir ve tê bikaranîn li Rojava hema bêje hate qedexekirin. Êrêşên ku di sala 2015 de li Girkê Legê li ser ala Kurdistanê dest pê kirî heta roja îro berdewam dikin. Bi dehan caran heta ala rengîn hate şewitandin û bêrêzî jê re hat kirin. PKK navê Rojavayê Kurdistanê guhart û kir Bakurê Rojhilatê Sûriyê. PKK Yekîtiya Navmala Kurdî ji bo xwe wekî xeter dît, li dijî hemû danûstandinên PYD yên bi ENKS'ê re dikirin radibû. Pêvajo hevgirtina Kurd-Kurd xera kir, lê ax û derfetên Rojava hemû duyarê rêxistinên çep ên Tirk û Ereb kir. Rojava di dîrokê de xwedî hêzek mezin a wêje û hunera Kurd bû, lê mixabin pkk di warê çand, muzîk, wêne, dîlan û awazê Kurdî de Rojava kir girara gavanî. Curek ciwanên ku rengên millî yên Kurdî nas nake, rêzê li nirxên netewî nagire, her roj li kolanan dirûşman diqîre û îbadeta wêneyên Ocalan dike hate afirandin. Qedandina kurdayetî li Rojava ne tenê ev bû. Li Rojava roj bi roj nifûsa Kurdan kêm dibe. Tiştê ku Hafiz Esad di salên 1960 de bi kembera erebî nekarîbû bike, pkk kir. Ger em li daneyên îstatîkî binêrin, beriya sala 2012 nifûsa Kurdan li Qamişlo 80% bû. Îro 40% e. Girkê Legê 90% Kurd bûn. Îro tenê 70% Kurd mane. Li Tirbespiyê 58% bû. Îro 35% Kurd in. Li Efrînê ku rêjeya Kurdan tê de 95% bû. Niha bi tenê 20% mane. Li Girê Spî jî Kurd hema bêje bi temamî hatine derbederkirin. Li serê Kahniyê jî rêjeya Kurdan 55% daketiye kêmtir 5%. Her wiha bi sedema siyaseta şaşa PKK li Rojava bêtirî 250,000 Kurd awareyî Başûrê Kurdistanê bûne. Ger wisa bidome wê nifûsa Kurd û Ereban li Rojavayê Kurdistanê wek hev lê were. Anku Kurd li ser axa xwe wê bibin kêmnetew. Ji xwe Ereb xwedî her cure îmtiyazan e. Mînak, li Rojava dahatekî petrolê yê ne kêm heye. Li deverên wekî Hesekê û Dêrezorê 41% dahatê bîrên petrolê yên herêmê ji eşîrên Ereb re tê dayîn. Pereyên ku ji bo Kurdan tên komkirin ji aliyê PKK ve tên desteserkirin. Tiştê xorak, nan her roj bihatir dibe. Ceyran tune, pêşesazî û xizmet guzarî nayê kirin. Kes nikare rêveberiyê rexne bike. Pir eşkere ye Rojavaya ku Kurdan hêviyên xwe pê girêdabû 11,000 şehîd û 3,000 birîndar ji bo azadkirina wê dane û bi sedan gund û bajêr xerab bûne û bi sedan hezar kes jê aware bûne. Niha bûye parçeyek ji ajendeya PKK bo kar û barên nepenî û veşartî.